في الحقيقة اليوم نقوم نحن بالاستجابة الطبية الطارئة. ما îro bersiv da banga hawaçûn û daxwazên nezgînên Wezareta Tenduristiyê û navendên şuştina goçikan li Sûriyê. Wan daxwazek ji me kir ku kêmasiyeke mezin û hema bêje qutbûneke tama danişînên şuştina goçikan heye. Ku ev yek gefê li jiyana bi hezaran nexweşan dike. Me bi dabînkirina 125,000 danişînên şuştina goçikan bersiveke lezgîn da. Ku dê li seranserê welat û hemû parêzgehên Sûriyê li ser heştê û heft navendan bên belavkirin. تم اليوم استلام كتات غسيل الكلى من منظمة الهلال الأحمر. îro kelûpelên şuştina goçikan ji aliyê rêxistina heyva sor a Qetelê ve hatin wergirtin û ev kelûpel ji bo berdewamiya karê danişînên şuştina goçikan ji bo nexweşên têkçûna goçiyan pêwîstiyeke lezgîn in. Ev nexweş di dabînkirina wan de zehmetiyeke mezin dikişînin ji ber ku li bazarên navxweyî peyda nabin. Tenê bi rêya rêxistinên alîkatên dabînkirin. Ev kelûpel xizmeta nêzîkî sed nexweşan dikin ku bi awayekî demkî serdana navendê dikin. Bi rêjeya du sê danişînan di hefteyê de û qutbûna wan tê wateya qutbûna jiyanê ji bo wan. Her wiha em hêvî dikin ku pêwîstiyên din ji bo temamkirina proseya şuştina goçikan bên dabînkirin. كنا اليوم عم نستلم جلسات غسيل كلي مقدمة من الهلال الأحمر. îro me danişînên şuştina goçikan ji heyva sora Qeterê ji bo navendê wergirtin. Ev danişîn di demekê de hatin ku em gelekî neçare bûn, bi taybetî di vê rewşa heyî de ku li Idlib û derdora wê kêmbûna danişînên şuştina goçikan heye. Ev danişîn dê bi qasî mehekê têra me bikin û di binge de depoya danişînan li navenda Ibn Sîna ber bi xilasbûnê ve diçû. Navenda me xizmeta nêzîkî 300 nexweşan dike, bi rêjeya 2500 danişînan di mehê de.